Dema we xweş be guhdarên Hêvî FM, ez Neda Brahîm Bore me di xelekeke nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarên me îro em daketin klînîka Doktora Nergiz Hesaf, pispora nexweşiya guh û bêvil û qirkê. Ji me re li ser nexweşiya kulbûna lozata axivî. Ji bo ku em bêhtir nas bikin çi sedemê vê nexweşiyê ne û çawa tê dermankirin û hin agahiyên bêhtir em nas bikin, ka em bi hev re li Doktora Nergiz Hesaf guhdar bikin. Dem baş, ez Doktora Nergiz Îsa Hesaf im, pispora nexweşiya guh û qirik û bêvilê. Em ê îro ji we behsa lozata bikin, îltîhab lozat. Lozat çi ne pêşî? Lozat pirçak ji cîhaz menaî ne yanî di laşê însan de. Ew çi karê wa heye li taliya dev de ne wek du herisa hersê dev in yanî çi tiştê ket dev de mumkin îltîhabê çêke ya cursûm bin ya wilo ewaya wek herisayî wî digire xwe jê xelas. Ew em bêjinê wek bê pirçek ji heleq di vildayê re vildayê re lozat in û namiyat in û wilo mecmûakî ji cîhazê menaî. Carna ew lozat zêde îltîhab digirin. Piranî jî ew jî gelek carî bêhtir cem zarok e. Cem zarokê piçik dibin şeş sala de bêhtir îltîhab digire ji mezina. Bes cem mezina jî çê. Û enwaê wa îltîhaba jî hene. Miselen îltîhab mumkin gelek carî îltîhaba lozat çi ye? Veyrûsî ye. Îltîhaba veyrûsî yanî piştî şewbekî ye tu dibînî piçikekî qirka wî sor dibe, îhtîqanek besît çê dibe. Ew di wî halê de ti derman jî navê ji xeyrî mualeca şewbê yanî şerabek mudad îhtîqan dimeşe. Ne şertî yanî tim dermanê her îltîhabek lozat in wela dermanê sandat jê re divên ya wilo na. Carna cem zarok na pêş dikevit tewire dibe îltîhab cursûmî wî çaxî wextê bû îltîhab cursûmî wî çaxî dermanê îltîhaba jê re lazim e yanî dermanê musaddat heyewiyê jê re lazim e. Îca musaddat heyewiyê jî kê hingî xelkê gelek îstîmal kirine bi şeklek fewdawî bi şeklek eşwaî kê muqaweme jî cem me çêbûye. Îca carna hinek zarok hene zû zû îstîcabe nakin ser dermankê mecbûr in dermanek didin wan heta baş dibin. Eradê wê jî çi ne? Wextê îltîhab digire heraret. Eradê pêşî ji çi îltîhabê re bi heraret e. Qirka wî têşê bele gelkî zehmet e. Yanî wextê dixweziya xwe diqirpîne têşê yanî. Heta carna tavê ji guh yanî ew êşa ye. Ki zarok bi mezin bi te'banî yanî nema kare yanî wehe neam çê bi cem wêna. Şehiyet ne, karin xwarinê xweşik bixwin. Carna zarok ne hin yanî dibêjin kabokê wa têşin, laşê wa têşin, hemû derê wa têşê yanî laş giş te'b e. Wehe ne. Ew me çi bikin ji wê kesê ku îltîhab pir çêbû divê ew ya xwe rehet bike pêşî sê rojan heya heya heft rojan jî mumkin ê kesê îltîhab lozat pir çêbûyî rehetî jê re bivê. Divê sewa'la bistîne pir av bin esayir bin tiştê wilo bin ji bo çi ino heraret pir e fe piçkê me avê jê re biewdînin laşê wî de. Dû re ca derman. Derman wek me got pêşî divê sadada bistînin dermanê îltîhaba. Gelek enwa hin dermanê îltîhaba augmentin in, lincoln in ca heseb bêhtir yanî ser vana îstîcabe dikin. Bes carna hinek hene bi rastî wek muqaweme çêbûye piçkî tiştin girantir dibin wana. Carna ku gelkî miltihib be, miqeyeh bin dozat paqijkirinê jî hebe. Paqij dikin ya mueqîmat mewdiî didin wana heta ku piçkê wê derbas dikin wî halî. Divê piçkî hay wa gelkî ji heraretê hebe cem zaroka û cem mezina jî xas herareta lozata gelkî bilind dibe yanî digihê ser çilî re carna. Divê heraret yanî xafid herara bi şeklekî nîzamî hûn bidin wan ne wela heraret hat ser ez ê bidimê nehat ser ez nadimê na her bi şeklek nîzamî her sê carî her çar carî xafid herara bistîne. Kengî ew loza digiyê raştinê. Kengî wê ji ser bêjin wela ev kesê hanê divê raj lozatê. Wextê ge ev lozat salê di sê carî bikevin sê sala bi dû hev ya pênc carî du sala bi dû hev zi ya heft carî salkî di. Yanî bêjin wela heft carî ketî salkî di ev ya yufeddel rabe. Ji ber dibe çi dibe te'dil nema qinciyê dike dibûyê mekmenek ji cursûman re bûyê wela cîkî xwe tê diveşartine hema laş piçkî mena'ewî kêm dibe ew neşitin. Ya hinek zarok hene ji êvê îxtîlac herûrî bi war çêdibin bêjine. Evana jî ji ber her heraret ser wa dikevin îxtîlacê de yufedel rabin ji ber ew jî mesderek ji herareta bilind re. Hinek hene dikevin wan huma resewî. Huma resewiyê çi dibe ew cursûmê ku lozat îltîhab digirin, cursûmê dihêle lozat îltîhab bigirin. Mueqedat na çêdike dirûl kut sekinin ew mueqedat mefasla di di semamatê dil de tixrîbê çêdike. Ev wextê digê vê merhelê xera dike dibe huma resewiyê. Eva. Ya jî ev kesaya jî divê raje lozatê xwe. Ji xeynî wê jî heye iltîhab lozat muzmin cûreyî bî em bêjinê. Ew jî wextê ku digihê merhelekî lozat wilo gelkî qul qulkî dibe. Gemarekî derdixe wilo gemarek spî û bi sûr em bêjinê derdixîne. Ew jî gerek rabe. Ji bêhnek nexweş derdixîne yanî ew jî gerek ew lozat rabe. Halatin xas mueyen hene yani Bişekl am ne wela her carkî yek lozatî wî ket fê raj lozatê xwe ne a yanî halatin hin. Ew jî em dixwazin ino negî îxtîlatat a yanî ew jî zû piçkî bi zarokê xwe herin divê xîlala heft rojê pêşî de ew îlac bibin lozat ji bo negî va îxtîlatata hek hemare sewiyê bi hek mumkin ev herareta hanê îxtîlaca çêke piçkî wilo înayê ji wa divê mesela heraretê gilkî lozata be û em hêvîdar in giş bin bi xêr û silamet.